Silêman silav bo te. Min got parka çarê Nîsanê bi boneya yekê Gulanê têye xemilandin. Li wê derê atmosferek bi çi awayî li gel te tê dîtin? Roj baş Berêtan. Hevala min Cûdî behsa roja yekê Gulanê kir. Behsa ew çîroka ew karmendê hanê kir. Bi rastî jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê demek dirêj e ku ev roj tê şahî ji bo wê tê lidarxistin. Bi rastî jî karkerên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ciyê xebat û karê wan ciyê pîrozbahiyê ye. Ku ew kesê hanê ku gava dixebite ji bo malbata xwe ji bo kesayetê xwe dixebite lê li aliyekî din jî ji bo vî welatî ji bo vî herêmê jî beşekî mezin ji va karkerana kar û xebatê xwe dimeşîne. Bi rastî jî belkî ku ew qezencê madî ê ku ji vî karê xwe dikin jî ne besê wan e lê ku rewşa şert û mercê ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê têr derbas dibe her kes ji wan dibe wek qehremanekî lê vê derê kar û xebata xwe dimeşîne. Anha min qada çarê qada ku sibê ew ê yekê Gulanê lê şahî werdarxistin parka çarê Nîsanê em li vê derê ne li vê derê kar û xebat tê kirin xemlandin tê kirin ji bo sibê pîrozbahî li vê derê hazir be û pîrozbahî lê werdarxistin. Ji bo em behsa vê rojê bikin programa sibê em bikin mêvanek Esed Elî ji saziya Kedkarên Hesekê li vê derê bi me re ye ew ê zêdetir ji me re behsa vê rojiyê bikin, girîngiya vê rojê bikin, kar û xebatê ku anha tê kirin ji bo xemlandina em bêjin Parka Çarê Nîsanê, ji bo danîna fêleksa û gelek sloganê ji bo yekên eyarê û bi rastî jî li vê derê hazirkirin tê kirin, proşorat jî hatin belakirin ji bo vê rojê û girîngiya vê rojê em behsa wê bikin hûn wek Saziya Kedkarên Hesekê ne. Ev roj wateya wê li gel we çi ye? Roja bi salê jî carekê di vê rojê de şahî li tê lidarxistin. Em dixwazin behsa vî tiştî bikin, behsa wê girîngiya vê rojê bikin ji bo em ji temaşevanan re jî bêjin û em cî jî diyar bikin ji bo sibê xelkên Hesekê, karmendên Hesekê berê xwe bidin ciyê ku şahiyê lê werdarxistin. Dema we xweş be. Saet xweş, spasiya we dikim. Ewel şî em ê qala piçikekî saziyê kedkara bikin. Çawa esisî û çi wek dora wê ji bo heqê umala û çawa em parastina wan bikin. Taban umal ew kedkar bi şekil am ala tul ew welat lê dikin wek Saro got ku welat tên lêkirin bi destê kedkara û civaka bê kedkar civakek sist e. û ne xurt. Yanî kedkar ew civakê lê dikin, ew esasiyê kedkar a. Ça komîn di civakê de nuqtet lintilaq e, nefsî şî kedkar ew esasiyê civakê nin. Bes ji berê de tu dibînî kedkar gelkî kar dikin û gelkî te'b in û bi nefsî weqt tebeqa ku lo mezlûm in, tu dihesibî lo bê heq in û bê qedr in. Heqê wan tê xwarin. Heqê wan tê xwarin ve marûf e. Atûl dibêjin kedkar, kedkar, kedkar bes elatûl ew tu dibînê ê mav ya heqê wan kêm e di civakê de û qedrê wan kêm e ev kedkaran in. Ji bo lo di îdara datiye de em giyan qenaet kê lazim sazîk hebe. Leno em berî her tiştî ke saziya kedkara û hereka me em hereka ku emalî nin yanî hereka me hereka kedkara yî. Û em giştik bi rastiyê em bên ke miletê me em giştik kedkar in. Fe me got em ê vê saziyê lê bikin û teban li Medîna gişî çêbû ev fikra han. Bes em qala Hesekê dikin bi îtîbara min damê Hesekê ne yanî ev sazî çêbû ji bo parastina kedkara bike û hîmayeta heqê wan bike û me dî ino heqê mizin in wexta em perwerda bidin wan. Yanî îro ev kedkar wexta heqê xwe nas bike û eya wî xurt be, te bîne ew karê himayeta heqê xwe bike û parastinayê bike. Fe esasê vî tiştî em destpêkê de em bilişîn bi komîna ji bo alî me bikin dengê me bigê şerîhak mezin ji van kedkara em bilişîn bi îdaata Taban îdaa Xabûr, îdaa Sewt el Heyat, Qenata Ronahî vana giştik alî me kirin yan ji rêya îlamê, ji rêya komînê me dengê xwe giyan şerîhak mezin ji civakê ji van kedkarana. Heya em giyan ev merhela han, îro meselen em ê bêjin kedkarê me şerîhak mezin in, muntisb in ji vê neqabê re. Fe ev neqaba han xuliqî ji bo parastina ummal e. Ji bo şahiya sibê li vê derê were darxistin, hazirtin an li vê derê jî tê xemlandin. Bi rastî jî al hatine danîn, li aliyekî din jî hûn ê fêleksa bînin û we eşkere kir jî ji bo li vê derê Ji bo hemû kedkarên bajarê Hesekê û derdora wê jî berê xwe bidin vê derê û bi boneya vê rojê jî şahiyekê li dar xin. Taban sibê yekê Golanê yî. Ev roja han rojek muhim e ji me re. Ev Îd el Ummal Alemî. Bes taban li Rojava, Şemal û Şer Sûriye xisûsiyak wê heye. Leno me got me got kedkarê me ev cem e eno bil esas em herekak ummalî nin. Fe xisûsiyak gelkî mezin li Şemal û Şer Sûriye heye û cem îdara datiye ji van kedkara re. Ji bo lo ême anka wek dibêjin Medînê Şemal û Şer Sûriye giştik şahî henin. Û em Hesekê taban cuzekî ji vê Şemal û Şer Sûriye nin. Me şahiya me sibê saet 5 li Hedîqa Erba Nîsan. Veya wek te got anka ez jî dengê xwe dimîn dengê te ino miletê me giştik med'ûnê ji vê şahiyê re. Fe ême xisûsiya me di ku de yî ino îhtîfaliyê anka li buldana gişî îhtîfalek heye alem diatilîne û veya Eydil Ummalê. Ême cem me na em îhtîfalê dikin bi ummalê xwe re dest bi dest. Leno em jî xwe îtîbar dikin ummal. Fe îdiya me bi ummala re muşareke ji bo ev amil nas bike ino felen qedrek wî heye û qîmetek wî heye di vê civakê de û ino rojek heye xas ji bo wî. Fe em îro kesazîm hatin me tecîzatê xwe kir, me alê xwe li vê sahê eliqand û em ê sibê jî mesrehê bikemilînin. Fîleks û elam û sûretê serok ji bo tecîzat kamile hebe, ji bo haziriya xwe xilas kin berî saet 5, em saet 5 cehiz bin îstiqbala mêvanê xwe. We broşora cî bela kirin? Taban ve îro dawe veya me kir dawê şandî ji bo esesatê xwe û ji teqrîben dawê ame yî bes taban bil esas me wezan ser muesesata wan û vanê ê îdare datiye. Ji bo vê rojê ka hûn çi dibêjin? Tu jî kedkarek. Bi rastî jî emrê te jî haqasî derbas bû di kar û xebat de we yanî gelek kar jî belkî derbas kirî we kirî hûn bo vê rojê çi dibêjin? Bi rastî jî em dibînin gelek kedkar jî em nav wan digerin dibêjî rast cejna me yî û rast roja kedkara yî lê di wê rojê de jî em nikanin betlanê bikin em ê li ser kar bin ji bo zarokê me birçî nebe ji bo em karê xwe berdewam bikin hûn ji bo vê rojê çi dibêjin? Em jî dengê xwe em veya enî muanak veya ser me gişayî wek te got em jî kedkar in caran em jî dianînin teban veya îdiya wan ê û em dawake dişînin ji gişa re medenî bi eskerî bi cîhatê muesesata ino sibê teban hinek cîhat hene întacî nin û hinek alim hene feqîr vanê ê cê medenî ne ino saziyê me ino dewam heye ji ber feqîrtiyê em dawet dişînin û giş biatilînin. Me temenî dikir veya teawun heya ji îdara datiyê û ji muesesata û ji mesûlîna hebaya ev rojahan utlak resmî ba bi şeklek resmî heya ser medenî ye ji bo kedkarê me karin îhtîfalê vê rojê bikin. Xebera te yanî îro meselen hefla min e û îdiya min e û ez ser kar im. Taban feqîrtî veya hanê wez'ekî xas e ser me gişa. Alem wez'ekî îqtîsadî zehmet e û îro em ke îdara datiyê meselen wek dibêjin hîn emrê me kin yanî merhelak nihê. Em dihewilîn xutwe bi xutwe em bitewirînin û sal bi sal ji ê berê çêtirtir e û sal bi sal em dînin heflê me xurtir in û umalê me wez'ê wan ji berê çêtirtir e. Em temenî dikin îsal û sala bê wez'ê me di ehsen wez'e de bin û em karibin utlakê ji wan gişer biemînînin û wez'ê wan gelkî baş bin û felen insan wexta wez'ê baş bikare biatlîn wez'ê taba min ser şixul e bes înşeallah em ser vî wez'ê mînin û ser vî karî mînin înşeallah ê wez'ê kedkarê me ji lo çêtirtir bin înşeallah. Saet xweş û roja yekê Gulanê li we pîroz be. A te xweştir û veya wek dibêjin ne dejna me tenê dejna we gişayî. Spas. Spasiya te dikim. Belê Bêrîtan li vê derê li Parka Çarê Nîsanê hazirkirin tê tê kirin ji bo sibê şahî saet pêncê esir li vê derê were darxistin wek me hevalê min jî got û wek te jî got li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek dever hatiye diyarkirin ji bo lidarxistina şahiya û ji bo hemî kedkarên em bêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê tevlî vê rojê bibin ji ber ku girîngiyekê em didin vê rojê ev hereke û ev kar û xebatê li vê derê tê kirin kar û xebatên kedkarayê belê Bêrîtan. Gelek spas dikin nûçekanê me Silêman Tewîl ku te jî bi vî awayî dikarî bû hazirkirina vê parkê bi boneya vê rojê li gel me bi parve bikê gelek spas.